Yek ji bajarên Kurdistanê Sêrt wekî gelek navendên din ên Kurdistanê bi nasnameya xwe ya pirrengî tê nasîn. Ji dîroka xwe ya kevin heya niha rêya gelek netewa ji vir re derbas bûye. Her netewên ku li vir bûne niştecih jî wekî çand û baweriyên xwe li pişt xwe şop hîştine. Me jî xwest ev di vê beşa kevnewar de li ser Sêrtê bisekinin. Dema em rûpelên dîrokê ve dikin û di derbarê Sêrtê de dest bi lêkolînan dikin, gelek navên bajar derdikevin li pêşberî me. Ji van navan a herî kevin û balkêş jî navê Kert e. Kert ji zimanê Keldaniyan tê. Wekî din di çavkaniyên îslamî de jî navê bajêr wek Esart û Sayrt derbas dibe. Di civaka Kurd de jî ev bajar bi navê Sêrtê tê gazîkirin. Wekî ku me di têketinê de jî anî zimên, ev bajar xwedî dîrokeke kevnar e. Ev yek jî tê wê watê ku di pêvajoya hezaran salan de gelek şaristanî li vir bûne niştecih. Beriya zayînê ji bo demek Kurd Hîtîtiyan li vir bûne serdest. Piştre dîsa beriya zayînê di salên 2000 de şaristaniyên wekî Samiyan, Babiliyan û Asûriyan li vê herêmê bûne serdest. Şaristaniyên ku wek pêşiyên Kurdan tê zanîn, Hûrî û Mîtanî jî di wan demên berê de malovantiya vir kirine. Em dikarin navên şaristaniyên li vir bûne serdest bi Urartuyan heya İmparatoriya İskender, ji wir heya İranî û Ermeniyan bidomînin. Ev yek jî nîşan dide ku Sêrt di warê çand û dewlemendiyên dîrokî de xwedî cihekî gelek girîng e. Ji xwe di gereke nav sînorên bajêr de ew dewlemendî yek bi yek derdikevin li pêşberî we. Keleha Fînîk a ku di navbera sînorê Sêrt û navçeya Basana Şirnexê de dimîne, yek ji bermahiyên dîrokî yên Sêrtê ye. Keleha ku li rex ava çemê Dîcleyê hatiye avakirin, li gel nepena hezar salan xwedî taybetiyên balkêş e. Peykerên ku ji şaristaniyên Asûr û Gûtiyan mane, sarinceyên avê, malên ku ji honandina zinaran hatine avakirin, wek taybetiyên vê kelehê derdikevin pêş. Hîn dîroknasan dibêjin ku helbestvanê navdar ê Kurd Feqîh Teyran li herêma Kelehê gelek şagirt perwerde kirine.
بێگومان هۆناندنا زناران û ji van avakirina malan ne tenê li derdora keleha fînîkê derdikevin li pêşberî me. Lewre dema hûn li Sêrtê derbikevin gereke li derdora çemê botanê, wê gelek şikeftên ku heskîf û darayê bînin bîra we derbikevin li pêşberî we. Şikeftên ku li herêmê wek şikeftên botanê tên nasîn, li ger çîroka xwe ya hezar salan îro jî bi dîtpariyên xwe mirov dixe nav hestên cuda. Ji şikeftan ên ku bi bandora avê bi awayekî xwezayî derketine holê jî hene, yên bi keda destê mirovan hatine avakirin jî hene. Wekî li Heskîfê li vir jî ev şikeft di demên kevin de wek stargeh dihatin bikaranîn. Di lêkolînên ku li derdora şikeftên botanê de hatine kirin de, lêkolîner li gel şopên jiyana wan demên kevin rastî şopên dêran jî hatin. Hin ji wan şikeftên botanê yên ku li Sêrtê em rastî wan tên, îro bi taybetiyeke xwe ya cuda eleqeyeke mezin dibînin. Ew taybetî jî ji dewlemendiyeke xwezayî tê. Çavkaniya ava germ a ku ji şikeftên geliyê botanê derdikevin, îro wek germavan tê bikaranîn. Bi baweriya ji nexweşiyan re baş tê her sala gelek kes tên germavên şikeftên botanê. Ev yek çi qas encam dide mijara nîqaşê ye. Lêbelê bi saya van şikeftan kevne şopiya germavan a ku em gelek cîhan rastê wan tên li Sêrtê jî didome. Piştî ku hûn ji şikeftên botanê xwatir dixwazin û berê xwe didin navçeya Xizxêrê, keleke din a dîrokî we pêşwazî dike. Jê re dibêjin keleha Kormas, ango keleha zirav. Keleha Kormasê li gorî texmînên lêkolîngeran beriya hezar salan ji aliyê Bizansiyan ve li ser girekî bilind hatiye çêkirin. Ev keleka serdema navîn emrê xwe yê hezar salê de ji bilî Bizansiyan ji aliyê şaristaniya Selçûkan û Osmaniyan ve jî hatiye bikaranîn. Ji ber di nav sînorên gundê zirav de cih digire, navekî wê din jî keleha zirav e. Di kelehê de ji bilî dêrê hemamên serşoy, nêzî 400 odeyan kîlerên zadan û sarinceyê avê cih digirin. Lêbelê wekî gelek mînakên din li vir jî bi derbasbûna salan ve ji ber nehatiye parastin texrîbateke mezin pêk hatiye. Herî zêde jî rastî texrîbata kesên ku zêr digerin hatiye. Ji ber vê yekê jî îro wek xirabeyekî derdikeve li pêşberî me. Wekî li navçeya Xirxêzê li navçeya Hewêlê jî bermahiyeke dîrokî ji bo serdêrên Sêrtê li gel tevî neyîniyan hebûna xwe diparêze. Keleha Derzînê. Keleha ku li ser zinarên aseyên gundê Derzînê hatiye avakirin, bi navê keleha giravê jî têzanîn. Di derbarê dîroka çêkirina kelehê de agahiyên zelal destenînin. Lêbelê mîmariya ku di çêkirina kelehê de hatiye bikaranîn,
serdema Bizansê nîşan dide. Di derbarê kelehê de xala herî balkêş ew e ku di çêkirina kelehê de xurdik ango kevirên ku zêdekerî tiştekî nayên anîne bikaranîn. Lê li gel vê yekê jî dîwarên wê ji ber teknîka ku hatiye bikaranîn bi salan li ser piyan maye. Gelek beşên vê kelehê heya niha rastî texrîbateke mezin hatine. Lêbelê hin beşên wê îro jî hebûna xwe diparêzin. Wekî ku me di têketina bernameyê de jî anî zimên, sêrt, diwarê çand û baweriyan de cihekî taybet e. Ev bajarê qedîm û kevnar, wekî demên xwe yên kevin îro jî ji gelên wekî Tirk, Ereb, Kurd û Êrmeniyan re wargehî dike. Ev nasnameyên ku li vir dijîn jî çand û baweriyên xwe reng didin sêrtê. Di gehra navsînorên bajêr de şopên van rengan derdikevin li pêşberî we. Mizgefta mezin ango ya mizgefta biçînî û tirbeya Weysel Qeranî du mînakên vê yekê ne. Mizgefta mezin aku wek mizgefta biçînî jî tê nasîn, yek ji mizgeftên herî kevin a bajarê Sêrtê ye. Nayzanîn ku ev mizgeft di kîjan salê de hatiye çêkirin, lêbelê di lêkolînên dîrokî de derket holê ku mizgeft di sala 1129 de ji aliyê Selçukan ve hatiye çêkirin. Ji ber piştî ku İslamiyet tê erdnîgariya Mezopotamyayê û gelek dêr bi darê zorê ve diguherînin mizgeftan, ihtimal heye ku ev mizgeft jî beriya niha dêr bûye. Lêbelê wekî me got ev ihtimalek e. Piştî ku ji aliyê şaristaniya Selçukan ve tê temîr kirin, mîmariya wê jî biya Selçukan ve tê dorpêç kirin. Ji wê demê heya niha texrîbatên mezin dijî. Gelek parçeyên xwe yên girîng wenda dike. Lêbelê li gel vê serboriya neyînî wek mîrateyeke girîng li ser piyan disekine. Yek ji mîrateyên wek perestgeh tê dîtin û ji bo sêrtê xwedî cihekî gelek girîngê jî tirbeya Weysel Qeranî ye. Dema hûn ji sêrtê ber bi bajarê Wanê ve diçin, li ser rêya we tirbeya Weysel Qeranî tê xuya kirin. Ev tirbeya ku ji bo civaka mislimanan xwedî cihekî pîroz e, di warê dîroka çêkirinê de yek ji bermahiyên dîrokî yên Sêrtê ye.
Tirbe di sala 1901 de bi armanca yek ji kesayetên ji bo gelên Misliman girîng Veysel Qaranî tê çêkirin. Tirbe di sala 1967 da tê hilweşandin û şûna wê carekê din tê avakirin. Mislimanên ku rêya wan dikeve Sêrtê û yên bajarên derdor, her sal bi hêviyên ku daxwazê wan bi cih bê, berê xwe didin vê turbeyê û dua dikin. Li gel van mînakên ku me da em dikarin hê qala gelek mînakên din ên bi çîrokên xwe dîroka Sêrtê taybettir dikin bikin. Birca saetê ya ku di sala 1905 de ji aliyê Paşayê Osmanî Alaaddîn ve hatiye çêkirin jî yek ji van mînakan e. Birca ku ji 6 qatan pêk tê, piştî qata pêncan biya saetê derdikeve li pêşberî we. Heke rojekê rêya we bikeve Sêrtê, serdana vir jî ji bîr nekin. Belê temaşevanên kevin harî. Sêrt bi dîroka xwe ya 12000 salan wekî gelek navendên din ê erdnîkariya Mezopotamyayê xwedî çîrokeke giranbuha ye. Ev çîroka wê bêguman hêjayê dîtin û xwendinê ye. Lêbelê ji bo hûn baştir vê çîrokê hîs bikin û bijîn, divê hûn teqez rojekê serdana Sêrtê pêk bînin. Em pê bawerin ku di rêvîtiya we ya ber bi bajarê Sêrtê de wê gelek dewlemendiyên dîrokî û xwezayî yên ji hev du xweşiktir derbikevin li pêşberî we.